Li cîhanê derdora 115 milyon zarokên kur yên jêr 18 salî zewicî ne û ji wan 23 milyon zarok beriya ku temenê wan bibe 15 sal zewicî ne. Rêxistina netewên yekgirtî ya zarokatiyê UNICEF lêkolînek li 82 welatan pêk anî û got hejmara giştî ya pêşbînîkirî ya haletên zewaca zarokan digihêje 765 milyon zarokî ku li welatên Efrîqiya û Amerîka Latînî û navçeya Deryaya Karîbî û Başûr û Rojhilatê Asya zewaca zarokên kur berbelav e. Li gorî agahiyên UNICEFê ku 28 sedî ji kurên welatê Efrîqiyaya Navberast dema ku zarok bûn zewicî ne ku bi wê yekê di pileya yekemîn di zewaca zarokan de ye. Di pileya duyemîn de welatê Nîkaragwa bi rêjeya 19 ji sedî û Medegaşqer di pileya sîyem de bi rêjeya 13 ji sedî. Rêvebera cîbicîkar ya UNICEFê Henrietta Fore got ku zewac zarokatiyê didize û bûk û zavayên zarok neçar dibin ku jiyaneke ji ya emrê wan mestere bibînin dijîn û got zewaca zûdem rê li pêş bavtiya zûdem vedike û ew yek bi xwara gelek derencaman mîna kêbûna derfetên xwendin û kar derdixe. Li nava penaberên Sûriyê jî rêjeyeke zarokên jêr 18 salî zewicî ne lê taniha tu lêkolîn û amar derbarê wê yekê nehatine eşkerekirin.